Dem baş bînerên hêja, xweşhal im ku ez Dilovan Hesen hatîme civata we bo pêşkêşkirina bernameyê hoyê heftiyane bernamê bi zelalî. Bi hêviyê ku em bişên tewerên ku evro em danûstandinê li ser bikin cihê mifa wergirtinê bîn. Hêjayan babetê evro ke ku dê li gel mêvanekê te danûstandin kirin dê pêkînana hikûmeta nû ya Iraqê bît ku sibehî kombîn dê hête kirin ya civata nîneran. Hevpeymaniya mezintirîn kîşke şêwazê hikûmraniya ku li Iraqê bihête kirin, kî dê şêt biryarê bidit ku hikûmetê pêk bînit. Rolê Kurdan di vê hikûmetê de navmala Kurdî xwe berhevkiriye yan jî hêşta wekî gelek caran pirt û belave ye. Yek ji wan tewerên ku gelek gelek aliyê nîvdewletî û navxwe jî danûstandinê ser dikin, Cumgên serekî her sê serokatiyê di hikûmeta Iraqê ne. Taybetî jî pirsa serokkomarî ku dê ber kê kevît, layanên kurdî dê çawan vê pirsê çareser bikin? Aliyên şîe, navmala şîî, sunnî, kurdî ku eve hemî dê mijar bin gel zor berêz Xeyas Surçî, kadirê pêşkeftî Yeketiya Niştimaniya Kurdistanê dê hêne behskirin. Kak Xeyas tu bi xêr bî. Xweşhal in ku ev rê tu li civatê. Heger hema em ji pirsa destpêkî bêjin sibehî û pê de. Biryara sibehî êkem kombûna Perlemanê Iraqê bihête sazkirin. Aya tu wek kadirekî pêşkeftî bo xwendina te bo rewşa Iraqê bo bo sibehî tu pêşbîniya çi dikî? Tewequata te dê kombîn çawa bit? Kutle kîj kutle dê şêt hikûmetê pêk bîne? Destpêkê gelek memnûn kak Dilovan bo vê mêvandariyê. Gelek spasiya we dikem û silav û rêz bo temaşevanê teweyê berêz. Belê teb'en sibehî kombûn yan bêjîn girbûneweke ewwel e yanî ya ewilê ye ya Parlemanê Iraqê. Ew jî bo destnîşankirina serokê parlemanê û her du cêgirê cêgirê yekê û cêgirê duyê. Haletekî tebîî ye ez bêjim sibehî dê pirê veçîtin bi şiklekî bêjîn serkeftî. Çunkî me bivê nevê bo urfeke siyasî serokê parlemanê Sinne ye û serokwezîran jî Şîe ye û serokê bejîn komarî jî Kurda ye. Şîe Sunne heta berî du roja ji negeştibûne yek taben xwe du kutlê mezin vedibînin ew jî Teqedem û ke serokayetê Helbûsî û heval Şêx Xemîs Xenzer Ezm, yanî kutla Ezm ew tehalifa Ezm e. Ew jî negeştbûne yek, bes xoşbextane berî du roje kobûne kird û ew rojê kobûne ki li Hewlêrê kird û vez divirîn, ew jê geştîne îtîfaqekê û ez bêm û elan nekiriye, bes serokê bêjîn yê parlemanê Iraqê sibê dê te destnîşan kirin, yanî ew e mudekî destûrî ye dibî sibê yekla bîte ve. Ew jî bo bêjîn pêkhate Sunne ye û li Sunna jî ez bêjim Her Helbûsî dê bi derkevîte ve. Eger Helbûsî jî nebî yek li hevalêt yanî ew bêjîn yek nav hevpeymaniya Teqedum dê bîtin. Efan kak Xemîs yanî noke postê serokê ku Perlemanê Iraqê navbera Helbûsî û Xemîs Xencerî de êkla bûye ku êk ji wan e? Wan elan nekiriye bes bi boçûna min belê çunka heta berî du roje min got yanî nakokek nabeyna her du ke de hebû ew re her du vêk re hatine Kurdistanê û serdana Serokê Partî Demokratê Kurdistanê û Hikûmeta Herêmê kir û lijna me ya hewbeş beyna me û Partî Demokratê Kurdistan serdana wan kiribû. Diyar e yanî ew her du vêk re bi yek teyare û bi yek post û yek bêjîn Wefd hatin bo Kurdistanê. Diyar ew geştîne yanî bêjin îtîfaqekê, lêktêgehiştinekê û ekîdî ji bo teqedum e. Çunke teqedum zêtir yanî bêjin tehalifa teqedum zêtir 40 kursiyayê hene. Ezim 12 bo 13 kursî ne. Gelek car dibêjin em 15 û 16 ne bes hendek endam parlemanê dî yanî yê bêjin bêlayenî gehiştîne wan. Ba tiştekê eqlanî jî bîtin ew yê 40 û qisûr kursî hebin. Ferq yekî deh 12 kursî hebin. Ekîd bo hevpeymaniya Helbûsî ye û hevpeymana bêjîn teqedum ya serperiştiyê lê diketin teman Helbûsî ye. Bêza ez ne nikarim bêjim aya Helbûsî dê bîtin yan kesekî dîkê dê bîtin. Bes hemî amaje berew hindê çin ku serokê parlemanê sibê dê hête destnîşan kirin ew jî Helbûsî dê bîtin. Yanî eger noke tu wek. Tecriba te, xwandina te bo çar salê çû yan sê salê çû yên Helbûsî serokatiya perlemanî. Têra hindê dikit ku em Kurd piştevaniya Helbûsî bikin, tecriba wî, serederiya wî digel Kurda cihê hindê bû ku Kurd qaneh kiribin dubare wî postî bidine? Heval Dilovan, ba em tiştekî waqiî baxivîn. Perleman, çi perlemanê Iraqê bî Kurdistanê cîhetekî bêjîn teşrîî ye, yanî yasa datnêtin. Çi desthilatê tenfîzî nîne, desthilatê cêbecêkirinê nîne. Yanî ew tiştek dest nehetin bikirbîtin yan qirareke siyasî, em xwe zanî wek yanî pê destûra Iraqê hemî selahiyat yanî ne hemî bes zê piraniya selahiyate dest serokwezîran in. Bes gelek gelek yanî min mutabaa we lê kir û heta ez wekû kadirekî hizbî jî yanî wekû boçûna Yekêtî Nîştimanî Kurdistan çi kêşe û mişkîle me dige Helbûsî nebûyne û Helbûsî jî çi kêşe û Mişkîle û bêjin meselen demareke taîfî beramber kurdan nebûye. Însanekî bêjin miyanrew bûye, mu'tedil bûye bi rastî. Û bedîlê wî jî ez bêm me gelekê tecrûbe kirîne, bedîl kes li wî baştir nebû heta nûka li serokayetê parlemanê. Ez yanî boçûna min e û dişêm bêjim boçûna Yekêtî Nîştimanî Kurdistan û hewpeymanê me Partî Demokratî Kurdistanî jî her ser Helbûsî ye. Kak Xeyas, tu bo vî mecalî de şarezatir î ku di siyasetê de dan û standin e, tu piştevaniyekê bikî beramber wê vê te ji daxwazî hebin. Belê we. Kurda beramber piştevanîkirina Helbûsî ku bo xola duê dîtina te Kurdan de daxwazî hene ku ku ji Helbûsî bêne kirin? Eger hebin ew çi daxwazî? Belê, diyar e me wekû Yekêtî Nîştimanî Kurdistan me hindek daxwazî hebûn. Û partî jî hinek daxwazî hebûn. Bes berî du roja. Ew çi daxwazî bûn? Belê. Daxwaziyên me teqrîben ez şêm bêjim seta 89 wekî yek bûn. Hindek tiştê dîke hebû la la bela bes ew îctîmaa li Hewlêrê hate kirin ew bi taybetî ji Selahedîn hate kirin. Yanî hemî daxwaziyê xwe yanî her du layene daxwaziyê xwe ti yek wereqa diyarî kir û elanîş kir û her kutleke li Bexda yanî her kiyane kutlek hewpeymaniyek li Bexda yanî ew ke meselen dengî li ser biden û îtîfaqê digel bikin û digel bikin dibî ew nabêjim 100% bes dibî meselen hewl bidetin ku ew daxwaziyê me cîbecî biketin belê ew nuqatê ew xalên muhîm yanî bêjin yê giring nav daxwaziyêt me herdûka me wekû Yekêtî Nîştimanî Kurdistan û Partiya Demokratê Kurdistan. Hewldan nabêm cêbecêkirin çunka gelek mudde pê divêtin bi rastî. Hewldan bo cêbecêkirina madde 140 û budce û mîzaniya Herêma Kurdistanê. Mesela mîzaniya hêzê pêşmerge û pirçekirina hêzê pêşmerge û vegerandina awara û danana yasayekê bo neft û gaz û hindek xalê dîke jîn. Bes ev ev çar xalê min gote ev xalê bêjin yê giring in. Evet wereqa Tefawudiya yanî danûstandina me ye wekû her du hizba dige hemû her cîhetekî dîke û her cîhetekî dîke ket yanî bêşik e yanî ege pê razî nebîtin û hewl nede û qenaetê Kurda neînî ku dê cêbe dê dê va di xalana cêbecêketin bê bêşik yanî ne dengî pê den û ne mişarekê ji tê derkin. Yanî em şên bêjin vê carê Kurda çi kandîdê pêşwext nebiye destnîşankirî ji bo terefê dî yan jî çi kandîdê reviskirî nebiye belku hema wereqe hebûye. Bazarî ku her kesê vê bi cih bînêt em piştevan in. Belê her hosa bû. Heta nûke ji Kurde çi hêla sor bêjîn yan çi milahezatek ser kandîdê çi layenekî nebûye. Hemû layenan jî yanî mirov rastiyê bêjîtin û yanî ne bêjîn ke zimanekî siyasî û veşartî mirov yanî raşkawane bêjîtin. Hewpeymanî bibûre çarçêweyê hewpanî yanî îtarê tensîqî û her wisa heta cemaeta sedrî û heta sina jî yanî kesê çi eşkalî se ew wereqa tefawudiya kurdan nebûwe. Ew yanî ew dawekariyet kurd e. Hemî pê yanî ne wekî carê çoy yanî wekî carê çoy me dît meselen Heyder Ebadî ne ke daxwaziyê Kurdiya cêbecê kir belku hêriş kire ser Kurd e. Malikî her hosa xirabtir bû. Bes vê carê hemiya meselen çi milaheza ser ve dawekariyane nebûyne. Vê car siyasetî şe wekî te gote nizam daxwaz sibey û dizberê çilêtin bin. Bes fî kul ehwal ev care ew fursete bo me Kurde hatiye pêş Carê çoyî nehatibe pêş. Kaxez heger em ji nav vê axiftina te de pirsyarekê derêxin. Aya ku vê carê aliyên em bêjin Şîa û Sune bi giştî aliyê beramberî Kurd a ku çi têbînî ser daxwaziyêt Kurdan nebîne. Tu dibînî ku ev e bo wê çendê zivrit ku çi kes ji wan a çi hevpeymaniya kursiyêt wesan neynane ku bê minet bin. Yan jî bawerî û qenaet bo wan çi bûye ku divêt mafê Kurda bidinê? Ew mafê Kurda bes bêjîn ew dawekariyet me Kurdê ye me dawe kir hemû destûrê de hene û destûra Iraqê ji destûreke camid e. Kes neşê yek feqerêş yanî yek bendêş lê bête gorîn. Bes niyaza cêbecê nekirinê hebû berî nûke, cêbecê nedikir. Nûke. Nûke muadele hatiye gorîn. Çawa? Berî nûke hemî alî di hikûmetê de mişarik bûn. Yanî kes nebû ma em bêjin opozîsyon e, muaredê. Hemî di hikûmetê de bûn. Eger layenekî hewl dabe ku ew daxwaziyet miletê Kurd yanî daxwaziyet şer'iyet Kurd, Kurda cêbecê bike ti hinek aliyê dît bûne dij. Bes vê gavê nûke em em seh kenê Sedrî ew teyarê Sedrî ew şexsê Sedr wê dawa ke hikûmeteke bêjtê meselen el ekterîye el wetenîye û ekterîye el siyasîye. Gelek xelet tê digehin ekterîye ke tenê Sedr dê şêtin hikûmetekê teşkîl ketin û ew dê bite meselen îmratorek yanî her tiştekî babetî û daxwazî hemû layê dikeve pêşêrke nexêr neşê 73 kursî hene. Bes ev bêjîn tewafiqiye beyna mesela da bêjîn el-ekterîye el-wetenîye yanî beşek il kurd e û beşek il şîe û beşek il sunna dê di beşdariyê tê kin. Merc niye. Beşê dî dê çi ke? Ew ê bine bila bine opozîsyon. Li Iraqê opozîsyon rolê digere? Dibî dibî xwe fêr kenî xwe lê rabên. Vê car dê bine sê kutle taben kutle sunniya, kurda, şîa. Dê şên yanî bi asanî hindek tişt metalîbêt kurda vê dewrê de vê xolê de zê bêne zêbezê kirin. Bes berî nûka eger bêjîn bo nimûne meselen berî nûka Kazimî eger viya be made 143 cêbezê ke Kazimî Hemî beşdar bûn parlemanê yanî kes la layengiriyê wi nebû ke daxwaziyê Kurd e. Eger beşekî ji layengir bin bes piraniya xelkê dîke meselen muariz bûyne. Bes vê carê eger sê layen meselen bilî layenê Kurdî du layenê dîke ne di hikûmetê de bin gelek bi asanî ev tişte dê hêne cêbecê kirin. Kaka ez te behsê pêkînana hikûmetê kir ku ev cewherê babetî, babetê serekî ya hikûmeta Iraqê ev e ku hikûmet dê bi çi şêweyê te pêkînan. Heta noke ku ji 2003 heta noke hikûmeta tewafeqê bî. Wekî bêjin Muqteda Sadr noke şiara tekdî bilind kir, zorîneya niştîmanî. Dîtina te yanî kî jî dê pitir ser girit aya tewafeqiyê feşelî na ku noke li bedîlî digerin yan jî ev e sîstemek dî ye ku li Iraqê bête tecrîbe kirin? Ew hikûmeta tewafeqî eger tu me berê xwe bikenî ew salê çûyê ew xulê çûye ve xula pêncê yanî her çar xulê dî ye çûyî necahet neînabû. Yanî gelek ca meselen wezîrek Parlamentarek, her berpirsekî dî emnî bîtin. Eger gendeliyekî ji kiribe, serpêçiyekî ji kiribe, çavpoşiyê tate kirin, kutleke dî ke meselen, îtîfaqê wê kutlê tu çavpoşiyê li meselen wezîrê min bike li parleman û li her cihekê dî. Yanî em şê bêjin gendeliyê ji de îtîfaqê Belê, belê. Belê, yek dikire xatire êkî. Bes eger bîte hikûmeteke piraniya nîştîmanî da bêjîn, ew piraniya siyasî, ew jî ye tewafiqî ye. Yanî gelek wet dibê tewafiqî, Yanî ya Sadr bêjî tewafiqî ye nexêr ew jî ye tewafiqî ye bes yanî tewafiqîke wekî bêjinê giştgîr bû am bû erebî têda bûn. Ev ê carê tewafiqeke ke bê tewafiqeke nîştîmanî yanî her sê aliyêt meselen ew her sê pêkhate têda bin yanî kurd, şîe, sine ew êdî hemî dê bine opozîsyon. Bes gelek yanî gelek ca dê pisyar kin dê bin ew ya Sadr dibêtin Ew bi tenê ala esas hemû cumga yanî hemû mefasilê hikûmetê destê wî de bi nexêr. Bi 73 kursî ew neşêtin hikûmetê bi tenê teşkîl ketin. Ew debî 165 zaîd yek deng hebin heta hikûmetê bi tenê teşkîl ketin û ne ji nikarîtin ji hikûmetê teşkîl ke. Eger 180 dengî jî hebin destûriyên qanûnên dê dê karîtin. Bes tehmîşkirdina yanî bêjîn perawêzxistina şîe afwan sunna û kurda nahête kirin li Iraqê. Ke tu ev her du pêkhatêt serekî li Iraqê tehmîş kirin yanî perawêz ê xistin, piştguh ê xistin, ev dê bîte hikûmeteke naqis yanî bi rastî. Belê, eger em behsê qewarê siyasî yan qebarê siyasî ya hevpeymaniya meztirîn bikin, berî noke ku li Iraqê diyar bî meselen Malikî dewrekê dua wekî dibêjin exlebiya sahiqe îna. Piştî Nexêr Malikî nê ne, Elawî îna bes Malikî. Elawî Malikî yanî îtîfaqê sahiqe belê. Piştî hingê meselen hilbijartina çûy 2018 Sadrî em şê bêjin dengê zêde îna ku gelek fariq bî navbera wî hevpeymanê dît. Belê. Vê vê carê tu şerezatirî wekî te amaje jî pê da ku çi hizba çi hevpeymaniya hin deng neyîna ne şê hikûmetê pêk bînin. Tu nabînî ev mişkîlek dî ye ku li Iraqê zêde bî ku heta ew tefahime çi bite û ku meselen nav mala şiî berî noke baş bî noke perto belav e. Sunnî her wisa, Kurd gazide hey ku êk nînin. Yanî berî pêkînana hikûmetê vê nav malê xwe rêk bêxin. Belê. Kak Dilovan, destûra Iraqê, ez bêm made 76 e dibêjîtin, kutla mezin li parlemanê ke dengê piraniya denga hîna bî, ne gotiye 165 tenê bişê, li hemiya pitir bî. Amaje bi jimarê nekir. Belê, amaje bi jimarê nekir. Li hemiya pitir bî, ew dikarîtin hikûmetê teşkîl ketin. Heta 2010ê hosa bû. 2010ê, bibûre 2014ê, na dehê bû, ew mişkîle çêbû nabeyna Elawî û Dewlet el Qanûn Malikî. Mehkeme Îttihadî êkla kire we. Gotî na, şert nîye. Kutla, belê rast bêjî eger kutlekê sed yanî 165 zaîd yek înan ew heq wê heye hikûmetê teşkîl ke. Ew kutla Piraniya denga hîne yanî gelek deng hîne. Bes eger bêjîn ew kutle li hemiya pitir şert nîye ew bîtin. Piştî meselen piştî netaîcê întixabate derçûn û mehkema îttihadî tesdîq ser kir na parlemanê kutle mezin ew dê şê dirûst ketin yanî hikûmetê teşkîl ketin. Ze lêra min av ewek wa hey yanî tefsîreke rûn nîye nav ewê destûra Iraqî û digel biryara mehkema îttihadî. Heta nûka bes evê xulê Cemaeta birê bêjin çarçîwa hawpeymanî îhtîmadê ser biryara Mehkema Îttihadî diketin Dadgeha Federalî ku dibêjîtin merc nîye kutle li hemiya mezintir ew dê çî hikûmetê teşkîl ne. Ne sibehî parleman dê rûnêtin. Na parlemanê kutleke dîke pitrî bibî ew jî dê çî hikûmetê teşkîl ke. Wek kadirek, wek çavdêrekî siyasî Tu pêşbîniya çi dikî sibehî di perlemanê Iraqê de rû bidet ku gelek alî dibêjin me surprise hay, me mufacaatê kir. Sibehî na ez nabînim mufacaek dirust bibîtin çunke min gote te sibehî perleman dê rûnên. Tementirîn endam perleman ew jî Mehmûd El Meşhedanî ye ew dê birêve betin. Sibehî swînd xwîndin e. Dê swîndê xwînin û piştî hingî serokê perlemanê û du cêgira dê destnîşan kin. Serokê perlemanê min dest pê kir gote cenabê te yanî geştîne qena geştîme qenaetê ku Mihemed Helbûsî û. Kak Xas efwan bes behs te behsê Mehmûd Meşhedanî kir ku tementirîn perlemantar e. Belê. Gelek ciha jî behsê wî tête kirin ku bi te serokê perlemanî meselen dibêjin Xalid Ubeydî êkî ji ber bijêrayê xwe sehib kirî da ku Ew jî belê. Axiftinê axif. Ewî emelek heye, mecalek heye ku. Axif nexêr, axiftinên mîdyayî ne. Ew teb'en heta hedekê min îlaqatî ji wê diga hene. Ew bi xwe yek du cara ji dît ser kenalê bilên asmanî axift gotî temenê min 80 salî bûrî, ez bêjim 80 kêm tiştek zêtir. Gotî min ew bêjin hêz û twana têda nîne ez parlemanekî birêve bibim. Min bi xwe dît li mîdyayê. Na ew tiştek bes axiftinê bêjîn elamê ne, rageyandinê ne. Wekî min destpêkê ji amaje pê kir, hatina Şêx Xemîs Xan Zerger Helbûsî ewro bo Kurdistanê lêktêgeştineke ku sibey kutlê her du kutlê Kurdî her pênc dengên me yanî wekû Yekêtî û Partî ku em dengî ser bidên û hatina wan jî yanî neman teqrîben saetek nîv saetekê û vegeriyan ew Bexda û okey ji Kurda wergirt me çi bejîn hêla sûr yan çi milaheza û têbînî ser Belê kak Xas em behsê Kurda bikin. Belê. Taybetî Bes berî axivne te. Sibehî Serokê Parlemanê dê hête hilbijardin. Bes bo her du cêgire îhtîmal e celse, celse dê bî sibê kemil bî. Bes rêkeke qanûnî wê heye celse meftûh bîtin, Meftûh, vekirî. E, vekirî bîtin heta ewan jî. Em behsê rolê Kurda bikin. Belê. Aye Kurd şên bine wereqa sê yan jî bine wereqeka êklayîker ku ev muadila pêkînana hikûmetê Kurd êkla bike? Teb'en bê Kurd. Hin dewrekê karîger heye Kurd? Belê. E na. Eger hatiba em hemî Kurd vêk rabûne em 64 kursî me hene. Gelek gelek karîgertir bî. Nûke jî baş e yanî em û partî pênce kursî ne. Belê em bîne fakterek bo yeklakirineva ew bo rastkirinawa miadela hawkêşa beyna her du layenî dike. Belê ke tu sehkê ege her pênce dengê me bo serokê parlemanê neçî ku sunne ye ev dengê şîe nahêtin. Çunke şîe ji hemû namala xwe yek nîne. Sedr û dige sunneş dengê xwe bidene kandîdekî bêjin teqedum dernakevî. Eger şîeş meselen heta îtar tensîqî bêjin çarçûva hem ahengiyê dige Muqteda Sedrî jî nikarin. Belê Kurd ku ereb bêjinê beydetul qubban yanî hêlke nav mîzanê ye. Kurd kî aliyê bin ew dê bêjin hawkêşê dê rast keteve. Yanî. Tê tu wê watayê ku Kurd wek em Kurdîn xala êklayîker e. Xala êklayîker e belê. Destê Kurda de bi damaje pê da mesela mîzanê. Belê wê. Baş e Kurd madem hinde giring e pêgehê Kurda li Iraqê. Boçî daxwaziyê di Kurda her ji 2003 û heta noke pitiriya wan heman daxwazî ne. Budce ye, made 140 e. Ev ne. Boçî nayê te bi cihînan madem Kurda hinde dewr heye. Belê, ev ne bêjin kêşê me dige Bexda ye û yê min nûka diyarî kir di ew ê navbirên wereqa tefawudiya Kurda. Bona hene cêbecê kir. Min gote te berî nûka hemî 329 endam parleman li parlemanê bûn. Hemî di hikûmetê de bûn. Yanî her yek êndî hecmê xwe postî hebûn hikûmetê. Yanî eger tu yekî wezîr hebe çend wekîl wezîr û misteşar wezîr û mudîr am û postê dîtiye emnî yanî fewdayek bû. Yanî eger aliyekî civiya be aliyekî dîke dijî we ratwestiye. Bes wekî min amaje pê kir eger nûke du alî bin yanî bê li kurd e du alî bin tu dê ew dê şên tu ji dê karî zêtir tefawudê dige her du aliya bikey bo cihê înana û cêbecêkirina ve dawakariyê kurd e. Bes li berî nûke tu dadge kê axive yanî 329 endam parleman bûn yanî teqrîben tewzî îsa eger ez xelet nebim 38 kutle û kiyane bibûn û her yekê awazekî dixwîn û her yekê ji piştevaniya dewletê binêjîn eqlîmî û dewletê xerbî jî hebû. Bes eger nûke duristî bine sê alî, du alî nek alî. Amaje babetekî giring da ez barim ew babete dê bite çendîn bername lê em heger bi kurtî em bêjin. Belê. Zilhêz dewletên zilhêz ev ê quwetê nîvdewletî cîrana wan hin kartêkirine pêkînana hikûmetê heye prosa siyasî ya Iraqî de? Belê kak Dilovan em dê bî ewşî ewa gotê bi raşkawane em biaxivîn. Ewa dewletane meslehet û yanî ke rejîn wat Iraqê de heye yanî berjewendiya xwe heye ege Tirkiya bî ege Îranê bî ege dewletê Xelîc bî ege Amerîka bî dewletê dî dî xerbî bîtin. Belê ege em berê xwe bikeynî ev fetrasoyî ew hêzê sunneyê bêjîn kursî bi dest înay du ca sê ca çûne Istanbul û li Istanbul rûniştin û û her wisa çûne Qetar û Îmarat û Urdun û ê baş eger destê wan tê da nebîtin û harûkarî piştîvaniya ew dewletane nebîtin xaşe dewletê sunnî ew dê bosne wêrê û piştî hingî meselen hevalêt me yê şîa yanî ew ne ne eger çûbine Îranê Îran bi xwe li Bexda hey û sefîrê Îranê li wê dê hey û qunsuliyet Îranê hemû hefazata wê hey û bi ronî û aşkirayî Îranê ji dest wê tê de hey û exlebî ew jî bêjin ew yê çarçûbê hem ahengê yanî ew ehzabê di nav îtar tensîqî wekî Malikî û Adil Ebdulmehdî û Falih Feyad û êdî ew hemû çekdar in Heşdî Şe'bî û û piraniya wan jî dibêjinê El Heşd El Welaî wela ewan bo Îranê ye bi elenî. Ev rexê meselen bêjîn sunna û şîa û ya duê jî taben Amerîka jî heta nûke jî mezintirîn bêjîn sefaret li dinyayê we li Bexda hey û tesîreke xwe ya rastexweş we li ser Belê kaka ez te amaje hêzên çekdar kir gelek nav te amaje pê da. Opozîsyon bi xwe diyardeka medenî ye yanî ku di sîstemê medenî û pêşkeftî de opozîsyon heye. Eger Iraqê ew aliyên çekdar bibine opozîsyon rewşa emnî li Iraqê dê çi lê? Belê rewşa Iraqê bi xwe xirab xirab bûye. Belê gelekî xirabtir bîtin. Belê xwe me em wekû Kurd heta nûke me xwe neda çi aliyekî li we du aliyan e. Yanî eger gelek de sehiltir bî eger me û Sinnetgeh bêjîn Teyar Sedrî, Rewta Sedr îtîfaq kiriba yanî mudekî kêm hikûmet jî de teşkîl bî. Bes Da ser girê de? Belê belê taban. Bes perawêzxistin, tehmîşkirina wan ya bêjîn îtara tensîqî û piraniya wan çekdar in. Yanî eger ew bêne tehmîşkirdin, perawêzxistin, piştguhêxistin belê rewşa Iraqê dê gelek xirabtirî jî bêtin. Û tu bi xwe zanî ew jî hemî çekdar in û teqrîben nêzîkiya 150,000 çekdarê Heşd Şe'biyê li Iraqê ne û gelek milheqatê dîke jî hene Heşd el-Eşaîrî û hindek Heşdê dîke birayet Mesîhî û yê hindekê dîke Sunne û nawe her aîdî vê dezgahê Heşd Şe'bî ne. Belê sernagirî yanî hela wê ew e Sedr Teyar Sedrî dige ciz beşekî Îtara Tensîqî û beşekî kurd e û beşekî sunne ne hemiya bêjîn hikûmetê teşkîl ketin. Belê ka xas em ê vîca bersiva gelek kurtiya ma jî bidin wext gele nemaye. Em ê pisyarê bikin Sadr tasrîhê xwe de daxuyaniyê xwe de gelek bê minet e. Demekê de ku min evêt beramberî wî çekdar in û Sadr dê hikûmetê pêkîn bê minet e. Yanî dibêj hikûmeta zorîneya nîştimanî dê pêkînim heçku bêj kes neşêt biaxivin jî. Bêminetiya Sadrî ji çi ye? Na, bêminet nîye. Sadr. Daxuyaniyê wisa diyar e. Belê, belê, ew, ew li mewqe'ê xwe, tegrîdê xwe li Twitter ew tiştan dibêjî bes heta nû kes çend îctîma dige îtara tensîqî Yanî gotina wî û waqe'ê Iraqê ne yek e? Ne yek e. Bes e ew vêtin beşekî li îtar tensîqî beşdariyê dige û bikin hikûmetê. Bes ew teqrîben bêjin milaheza, têbînî feqet wa li ser Nûrî Malikî hey. Yanî Nûrî Malikî bo bêjin hêla sor e. Bo çi? Xwe zan wextê xwe ke Nûrî Malikî reîs wuzera bû û ew jî xudanê xwe û Ceyş el Mehdî bû. Ew rû dihat li Bexdayê û hêriş Ceyş Supaya Iraqê û hêzên emnî hêriş kirine ser Ceyş el Mehdî û întîha pîne û bi hezare lê kuştin. Taban ew bo Nûrî Malikî hesê bike bes Nûrî Malikî ji hemiya bi quwettir e yanî kursiyê tu li hemiya pitir e. Belê kak ez bo serokatiya Serokwezîran behsê sê nava tê dikin, Heyder Ebadî, Mustafa Kazimî, Tofîq Elawî. Belê. Dîtina te, xwendina te kîşik pitir bo vê rewşa nokê Iraqê gunca dê Iraqê berev pêş be? Belê, boçûna min wekî caradî yanî Kazimî çi pişt û quwet û tehalif û hizb û parlamenter nîne, bes tişteke zerûriyet bû yanî mecbûrî bû Pêknehatina Şîa Nûrî afwan Mistefa Kazimiyan kir reîs wizara. Ez bêm vê carê ji beyna Sedr û Îtara Tensîqî çunke Îtara Tensîqî ne hemiye beşekî li wan nabê dibêne perawêzxistin. Dê her Kazimî vegerêtin ew boçûna min e. Em behsê postê serokkomarî bikin. Belê. Ku nav Kurda de Yeketiya Niştimaniya Kurdistan dibêj behra me ye. Belê. Aliyê dî yê bername siyasî beramberî ye dîtinek diye hay. Ku take kandîdê Yeketî heta noke Doktor Berham Salih. Postê Serokkomarî di çi lê, çawa ye, heta noke çi pêş ve, çon dîte navbera danûstandinên Partî û Yeketî de? Belê, diyar e. Civakê nîvdewletî piştevanê ke? Belê, ewelen bêjîn Doktor Berhem e, rezamendbûniya Êran, Îranê û ya Amerîkaş û ya navxweş nav hizbê dîke hey. Bi rastî bêjme te ji wekû karîzmayek şexsiyeta Doktor Berhem ya dibêjî em pêdagir bûn ku taben ew poste postê me ye, îstihqaqa me ye pê ew îtîfaqê siyasî ya beyna me û partî û mireşehê me ji Doktor Berhem bû. Rast e li hindek aliyê me guh lê bû li birayet partî behs kir ku ev poste nabî heta hetayê bo yeketî bîtin yan jî bo yeketî meselen Ew wan vêtin ewekî dabinên, kandîdekî dabinên. Kak Xas bibore bes ez ê pirsiyarek yanî pirsiyar ew e ku xelkê ji wê pirsiyar dikin. Ewan vêt postê serokkomarî bo wan bit yan jî wan vêt kandîd bête guherîn? A li destpêkê wan diviya bo wan bî. Belê. Bes piştî hingî nexêr yanî razî bû ser hindê ku bo Yekêtî Nîştimanî kir bes kandîdek îtîfaqa her du aliya bîtin û la yezalî jî îtîfaqa kar wisa ye. Bes boçûna min yanî her diktor berhem dê bî çunkî ke sibehî cêgirê duyê yê meselen yê parlemanê yê be pişka partiya çi care partî pirs me nekiriye ango divêtin ewe mireşehê me ango rezamendî ser heye yan ne ango çi mila meselen têbînî ser hene yan ne pa bo wan dê têbînî ser mireşehê me hebîtin. Ez bêjim eva nehatîte rageyandin û elankirin, bes pêkhatnek hate kirin axir îctîma beyne partî Eger em ê pirsyarê bikin. Belê. Emrîka, Îran, Tirkiye ku eva van dewrê li Iraqê heye. Aliyên Şîe, Sunne pitiriya wan pitiriya dewleta reyeka baş, erênî, reyek îcabî ya ser Doktor Berhemê. Belê. Boçî tenê aliyekê kurdî dîtinek cudatir heye? Aliyê tirk kurdî bi xwe zane her hizbekê dibêtin meselen ke hikûmetek bê teşkîlin her destkeftek bîtin piraniya bilin îstihqaqa bi wi bîtin yanî û me jî berê xwe dikenî xwe pê wê îtîfaqa stratîciya beyna me û partî ku eger serok komar bo yeketî bîtin serokê hikûmeta Kurdistanê bo partî bîtin îtîfaqa stratîcî Heramayî, rast em şol pê nakin, bes nehatî te helweşandineve, debî li her du aliyê bête helweşandineve. Tu serokê herêmê li te bîtin û serokê wezîranê jî yê te bîtin, mesela li Kurdistanê, tu serokê Iraqê jî bêtin, pes çi şerakete digel yekêtî? Yanî na, na, tiştek, du, du tiştê lêk dûr in. Bes axir kombûnewa ez geştime qenaetê ku her du aliyê razî bûyne. Serokê komarê bo yekêtiye. Bes heta çendê nizan de xwe diktor berhem debî yanî aliyekî dî. Girîngiya postê serokkomarî bo kurdan çi de girîngiya wî? Demekê de ku tê gotin postekê teşrîfatî ye. Belê postekî protokolî yanî teşrîfatî ye û selahiyatê wî ji gelek kêm in. Bes tiştekî menewî ye yanî em cara me xewn Mesûlekî kurdî ve dît meselen ke berpirsekî kurd li Bexdayê bîtin. Nûke bo hemû dinyayê û dewletê erebî û îslamî û hemû dinya eva li 2005 hete nûke serok komar î kurd e. Tişteke feqet menewî ye. Yanî Iraq ne Iraqeke erebî ye bi diristî, ne Iraqeke meselen sunna ye û ne Iraqeke şîa ye, belkî Iraq Iraqe kurd û şîa û sunna ye û hemû pêkhatê dî jî wekî turkuman û kird û aşir û siryan. Bes serokomariya Iraqê dilnewayekê dête kurda û dilnewaya dête kurdê her çar her sê parçeyê dî û dilnewaya dê hemû dî ku Iraq ne ew Iraqe ye dibêjin ciz'eke li ereb û li wetan li erebî. Iraq rast e endam e li Komkara Erebî bes gelek netew û pêkhatê dî kê tê de ne. Tenha serokkomar tiştekî menewî ye bo Kurd e, eger ne hîç selahiyat nîne. Yanî bêjîn bo karîgerî hebîtin se rêkxistina na mala Kurdî dige Bexda û helkirina meşakil e. Berê nûke gelek dibêjin Mam Zelal serokkomar bû bes ne Mam Zelal ne kêşê Kurda û Bexdayê hel kirin belkî kêşê nav Ereba û xelkê bes ew karîzmaya Mam Zelalê bû yanî min rêz û hay bo kak Diktor Berhem û Fuad Masûm û her biraderekî piştî wan jî bêtin ew nagene ew mistewayê Mam Zelal. Mam Zelal tiştekî dî bû yanî karîzmayek bû yanî bi rastî em. Ya eger pirsa dawî em bikin gelek bi kurtî wext nema. Yanî ew karê ku Mam Celalî dikirî kesayetiya Mam Celalî bû ne ku postê. Tu gelê re yê. Belê belê kesayetiya Mam Celalî bû karîzmiya Mam Celalî bû nek postê Mam Celalî. Yanî ew tiştê ku Mam Celal Bexda kirin Reîs Wuzerayê nekirîne. Hem li aliyê cêbezêkirinê û hem komkirina hemî aliya û helkirina hemî kêşe û arîşe û şehade yanî hemî şehadeta hendê den yanî merzi'ê şîa, dewlet, Emrîka, navxweyê Iraqê û nûke jî rastî bêjme te nixwest Kurdistanê nîm ez ê li Mûsil im. Her cihekî nav Iraqê ke em sîn meselên bêjin kadirê Yekêtî ne yan kadirê Mam Celalî ne rêzeke taybet me me tên hemî alî yanî bi bê îstithna yanî bi bê ciyawazî rêzeke taybet me tên ew jî hemî ew nav û karîzma û ew şowl û ew xebata Mam Celalî bi rastî. Belê kak Xeyasûr çî me dixwast em pitir danûstandinê bikin hem babet berfirehtir e hem kesatiya te şarezayeke baş vî biyavî de heye lê hevala me jê pêtin wextê min dawî hat. Spas ku tu mêvan bûyî, pê hêviyê me şa bi tem xizmeta te û bînerên Badînan kirbit. Gelek memnûn bû Haweş. Gelek memnûn bû mêvandariyê. Belê Xeya Sorçî, kadrê pêşkeftî Yeketiya Niştimanî ya Kurdistanê dubare gelek spas. Bînerên Badînan, bînerên bernameyê bi zelalî spas ku heta nûke hîn bîner bûn. Pê hêviyê me şa bit em xizmeta we bikin, bibine jêderek ku hîn rojane hîn mifa jê werdigirin. Pê hêviyê ta ku bernameyekê dî, dîtineka dî û mêvaneka dî Em hemî pêk ve parastî bin Kurdistan aram û avedan bît. Dest xweş.